Dem dema azadiyê ye ax Xêrhatina hemû hevalan dikin, hemû saziyên me. Wekî tê zanîn komxebata me li ser tundiya jin e. Destpêkê em bendên xwe bibêjin. Benda yekemîn xwendina perspektîf e. Ya duyem dîmen temaşekirin. Piştre dayika şehîd Şîranê axaftin bike. Pişt wê mala jin axaftinê bike û hêza YPJ û Doktora Heval Jiyan. Mijarekî cezawî ye, encamê diyalektîka xwezayî ye. Serdestiyekî çênake, mêbûn serdestiyekî nîne. Naxwazin me ji vê re got cudabûyîn. Cudabûyîn navê jiyan nabe. Wateya jiyanê girîng, xweza tenê dabeş ji du parçeyan dike, pîr di vê rewşa dabeşbûyînê wekî derfeta azadiyê wekî cudabûyînê bibîne. Em ê vê hinekî vebêjin. Yên din jî wekî xweza dijber derdikevin, gotin nêr serdest e û di encamê de felaketên tirsnak çêbûn û. Dewletperestî, olperestî û zayendperestî dibin yek û di hemû milan de êrişî jiyana jinê dikin. Di şexsê jinê de dixwazin jiyanê bê wate bikin, bê çavkanî bihêlin û manewiyeta jiyanê têk bibin. Di wê demê heya roja me ya îro 25 ê Mijdarê wek roja têkoşîn li dijî tundiyê tê zanîn. Ev berxwedanî û têkoşîna wan heya roja me ya îro bi awayekî gelek pêşketî didome. Serok jiyan nabe. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Kerekî me hebû, me bi vê keriya giya bar danî ser xwe. Hê jî em zeviyê me ji giyanê danî di bîra min de ne. Kiribû, min nêzikatiyekî wiha raber kiribû. Lê eynî qet li min nepirsî, nêzikatiya wê pir cuda bû. Namîne nestinû ne zilam li jinê dixe. Kî dikare vê înkar bike? Her tiştek zelal e. Serok Apo wexta ku dî min li Meesker dî. Ez çûme Meesker, ez çûme wê derê hefla sersala partê. Em çûn qîskeke min ê çûçik jî di hemêza min de bû. Em çûn wê çaxê li heflê rûniştin, 600 însan hebûn, 600. Em rûniştin qîska min a di hemêza min de, ez tê ji wer bi çîrok im, ha hûn a serrêk min bin. Zanî qîzika di hemêza min de bû, heval hatin henda min û çûn û şîlan ji li wê derkevû, hatin henda min, min got hevalê Hemze rehmetî jî hîn şehîd neket. Got pey min re wê şayet du mehan min pê re şehîd ket. Got hevalê Hemze ez hatim ez herim esker bibînim. Got esker got ha şîlan û hevalê Mistefa wî hane tê herî bi wan re bibêjî. Tê her. Min çûye çaxê bi hevalê Hemze re got Mistefî û Şîlanê min got dixwazim herim esker bibînim. Min got not me hefle ye. Qîzik jî 11 meh di hemêza min de. Ê got tamam. Got ku na hefle xelas bû em ê te bi xwe re bibin hev. Ez çûm rûniştim qîzka min, min jî berek reva min got yare bia dibime ziyareta partiye min got qîzik jî tişkî te'ban e. Min got tu dir ya dibe kekî yan bibî yan jî tu çî bikî. Min got de ew ê serok bînî serok jî bînî pelgê Quranê. Qîzike yan bibe yan mir çî bike. Em ji to ketin dir qîzka min ne li biya ne xwar ne vexwar. Wanî miletê gîr rûniştî carekê min dî qîzka min çenge kir qîzik mir. Hemêza min de qîzik mir. Min kesek dî re jî negot, min negot ku qîzka min miriye yan mayî yan danî, min dengê xwe nekir. Qîzka min mir, min rabû birî çû hindir danî, şûna xwe danî û ez hatim hindir danî hatim şûna xwe jî rûniştim. Tew kes ne bi min nehesiya ku qîzik mirî. Li wir danî ez hatim dîsa şûna xwe rûniştim. Hefle xelas bû, hinek pê. Neyse got sah keska ve pîreke mirî ye got çito bikim? Me. Esas kirê. Hûn dizanin peyv û ekonomî peyveke herêmî ye, tê wateya dabara malê. Wateya vê peyvê jî dabara malê ye, tamamî ji aboriyê hatibû qutkirin. Baye ku birçî dimînê. Ez naxwazim tabloya heyî bi gotinên cuda giran bikim. Ev hemû çêbûne, min çi got, min çi çi ava kir ev e. Bêrîtan Roj, Berdevka Giştî ya Yekîtiya Jinên Ciwan îro li Kantona Firatê komxebatek li ser asta Kantona Firatê tê lidarxistin. Di bin slogana bi hevaltiya komînal em ê bi Rêbertî re bijîn. Ev komxebat di rêz çalakiya ku me kampanya ku di heşta meha de hate me dayî dest pê kirin. Ev çalakî jî girêdayî vê yekê ye. Heman demê navaroka komxebat wê li derbarî Tundî û îşkenceyê ku li Rêber Apo tê kirin û heman demê wê tundiya ku li ser jin tê kirin girêdayî 25 ê Mijdarê roja têkoşîna ku jin serî li beremberî tundîtî li hemberî zordariyê rakiriye. Ji ber vê yekê jî ev komxebat û heman demê rêz çalakiyên me yê dîtir jî wê di hemî di bin kampanya ya ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo me dayî dest pê kirin wê hemî di bin vê kampanyayê de bê. Di eynî zemanî de, di eynî wext de jî em dixwazin vê yekê bidin pêş ku em wek jinên ciwan bi çi şêwazî dixwazin bi rêbertî re bijîn, hevaltiyekî çawa em dixwazin bi rêbertî re bijîn, em dixwazin vê yekê bidin pêş. Ji ber Rêber Apo her tim dibêje, dibêje jina ku bi rêxistinkirî ew hêza xwe heye ku li hember her kesekî bisekine û biaxive û nîqaş bike û bikaribe rihet wek jinekî azad bikaribe nêrînê xwe bide. Ji ber vê yekê jî em jî em dixwazin em wek jinî ciwan em bigihîjin vê astê ku rojê ku erê ku em bi rêbertî re rastî jî jina ku rêbertî behsê dike, jina ku rêbertî dixwaze bide pêş, têkoşîna ku didê meşandin heman demê berxwedaniya ku didê meşandin ji bo ku rastî jî em xwedî li Rêber Apo derbikevin bi taybet ji ber me dît ku di seranserî dîrokê de tu rêberî ku girîngî bide jin nîn bû, rêberekî ku bi vê şêwazî evqas girîngî da jin. Ji ber vê yekê jî xwedîderketina li Rêber Apo ancax em ê bikaribin bi vê yekê bi hevaltiyekî rast, bi hevaltiyekî ku jina azad ya ku Rêber Apo ku behsê dikir em xwe bigihînin ji bo ku rastî jî ev dem jî bibe dema azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û di eynî demê de dema ku em Rêbertî xwe bibînin bi bi şêwazekî û bi jinekî wisa, bi jinekî tekoşer, bi jinekî berxwedêr re biaxive. Hûn keçikan nayên hezkirin, zilam dixwazin jinê ji mirovbûnê dûr xînin.